Bernama Rêbar vê carê bere xwe da Bakurê Kurdistan, bajarê Wanê, navçeya Westan yanî Kawaşê, gundê Zêwe. Gundê Zêwê hinda serê Gola Wanê ye. Wextê hûn dibînin milekê girawa Axtamarê ye. Milekê Kawaş, milek sînorê Bitlîsê, Tetwanê, milekê gund e. Deşta gundê Zêwe jî wextê hûn dibînin hemû zewî ne. Yanî deştek gela bereket e. Navê min Mehmet Zekî Yiğit e. Remezan mehlîme mehe mubarek e. Xwedê Teala meha Remezanê ser me ferz kiye. Xwedê Teala di Quranê de dibêje me rojî ew ummetên pîşiya me ser we ferz kiye. Eynî wî şeklî ser me jî meha Remezanê hatiye ferz. Remezan mehe mubarek e, bereketa wê zehf e û gund de jî Remezan îsal maşila zehf xweş derbas dibe û milet îş û şixlê xwe jî dike û Remezana xwe jî rojiyê xwe jî digirin. Mela hindek deveran nêjo terawîhan 11 an jî hewt rikatan dike, hindek deveran jî 20 yanî 23. Terawîh Pêxemberê me sallallahu aleyh ve sellem bije terawîh 20 rekaet in, sê rekaet witr in. Pêxemberê me sallallahu aleyh ve sellem meha Remezanê ya siyê, ya pêncê û ya bîstê heftê Remezanê de terawîh pîşiya sehabiya kiye. Lê belê ku ev mesela dema pîşiya we jî kî heşt rikaet terawîh kiye cemaet û çûye mala xwe. Piştî hingê sehabiyat malên xwe ser 20 rikaeta temam kiye. Ev terawîh in he. Yanî terawîh 20 in an ew rîvayetên yanî bijin heşt in yanî ew rîva 13 in tiştê welî tenan e. Yanî Pêxemberê me sallallahu aleyh ve sellem heşt rikaet cemaet kiye ser bîstat mala xwe temam kiye. Sê rikaet witrin jî. Yanî toplamda dibe 23 rikaet. Û bereket be inşallah. Xuda ji te razî be. Gelek xêr hatî. Ax bereket e îsal. İnşallah bereket e. Yani axa gundê e çan e, axa çan. Vallahi axa gundê me mükemmel e. Ev zevî hanekê tu vî zeviyê dibînî. İnşallah baş e. Yani her sene sad de sad heştê sad yani. Sad heştê ne. Peki vê roj Remezanê de zehmet nîne? Zehmet e em mecbûr in mîna heta bi ser Remezanê zaman diçe. Em mecbûr in çînin ev pincara. Yani Remezan bereket ve. Bereket e inşallah bereket e. Peki çon çi Remezana te çon çi? O ti Remezana me baş e, hewa xweş e, hênik e. Şûl tune ne, tu nefikirî sê saetan em dixebitin. Navbeyna te û rojiyan çon e? Wallah mükemmel e. Te îro neçeqandiye? Nexêr, ne Xwedê eske. Te çi cewatê te kar kir her şol kir te nexwariye? Nexêr eskeriyê de min xwariye. Belê. Êdî hûn çi çînin gund mesela bereketa gundê ya çi ye? Wallah bereketa gundê me vî gava hanîkê pincar e, zebzê tiraştînin genelde. Yeşil fasulye, quru fasulye, ew e yani. Gerçi dexlê jî tiraştînin, oncayê tiraştînin, kuringanê tiraştînin, yê faydalı zebze, pincar. Peki cînaratiya we û gola Wanê çawa ne? Wallah baş e. Hûn pêk dike? Ana şuma. Neyse em zêde wextê te neagin. Remezan e, şola te zeya te ji maşallah hîbetek mezin e, bereket î. Ê baş e îşallah dê bila bereketa destê me jî bila bête nada. Ya Allah bereket bî îşallah wextê Tu hindekê zamansız hatî. Tu piştê Ramazanê hata te me ha bi te semawer daniya te me tu Bêjin wextê pîrê nêwêşke bît şevê ewî li mişen e. Wallahi het beklemişî te dikem. Pişt Ramazanê ez ê bêm. Way tu ser serê min bê. Me çi çêke? Wallahi te çi emir key bu te li ha ez ê li ha bu te semawerê danim ez ê bu te ezgarê çêkem tu çi hez key bu te çêkem. Tê karekî gîskekî şer. Ez gîskekî jî bu te şer dikem. Canê te sax. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Çanım başın. Canê te sax be, tu şanî, tu başî? Ha mami nezî tu kî hatînî? Wallah deştê. Erê wallah. Sena lovê tu ser seron bî. Deştê çi dikir? Wallah me xet lê donî bêmanî kî parêzan donin zebzê. An bêjim an vê xwe. Hûn ê çi çînin? Xwe de hesiya lûbiyê firotinê be yê xwarinê be em ê wan çînin esas. Mam navê te bi xêr? Navê min Nezîr. Navê Nezîr emir çend e? Emir 75. Tê hati xilasbûnê? Hay 75 e. Pêdo çiwa? Dijê dî ez gehişme mirinê. Hey Xwedê ber mirinê ve em diçin. Mirin nêzîk bûye. Mirin nêzîk bûye. Bêje dixtor bêje nexweşiya min çi ye? Bêje dixtor bêje nexweşiya min çi ye? Tu bêjî nabêjî mirin nêzîk bûye, mirin nêzîk bûye. Tu bêjî nabêjî mirin nêzîk bûye, mirin nêzîk bûye. Yani eger her Xweda zane lê hemû mirin nêzîk dibe. Hindî mirov hindî. Mami Nezîr 75 sal e te hêşta vê rêncberiyê vê şolan dike kar dike Remezanê de. Erê wallah hem şolan dike. Şol neba te ketibûne. Erê erê şol nebiyo bêno mirov derkeve xanı be. Mirov keve. Lê mirov şol dike şolê ve min te mijûr roja mirov Mirov qahîm dibî. Mirov qahîm dibe hey Xwedê ji te razî. Tu çawa wiha saxlem mayî te çi xwariye te çi dikir? Wallahi em rêncber nî me rêncberî dikir çûne ber pazin ho pazê me êdî nema me paz firût. Eh rêncberiyê me meşxul dibî. Lo te şûlay baş nekiriye. Wa. Te çawa paz firotiye? Ma tu nizanin paz bereket e. Hey Xwedê ji te razî be. Paz bereket e. Vica erdê me tune gerey. Seba erdê me firût. Bo çerandinê? Bo çerandinê çiya tune zozan tune. Ve çi pincar tîna we çiyayê gundê we? Wa vezing bî ji te re bêjim siya bû. Guh bizin siya bû. Guh bizin wekî guhê bizinê ye. Wekî guhê bizinê ye. Ben di nû danine guh bizin. Belê belê. Şirêşt hebî, şirêşt heye çiyan. Mendî, pincor ew e. Ne çê gundî me tune. Ben çine kî derî? Wala tişt nebûn çê ho. Milê Orpêtê oxîr bûbî. Çê Orpêtê çi heye? Çê Orpêtê zav heye pincor. Rêvoz hene ji te re bêjim û şirêşt heye, guhbizing heye. Ew li wê zaf e. Guhek çi ne? Guhbiz ne. Kîj salê Remezan bû te zor çû, zehmet çû? Walla hindey salê germ hene, ê sal hênik e. Hindey salan germî do bê em zaf aciz dibîn. We çi dikir? Me dirîn dikir, polatî. Bê dostî. Em zaf aciz dibîn. Hindekan dixwarin, hindekan jî nedixwarin. Te dixwarin yan ne? Levê? Te dixwarin yan ne? Walla heme di dixwarin. Giyo diriyo. Boçi tu peyşe bû, tu gela tênî bû. Em zaf tênî bîn belî. Hindekan av devê xwe her du nedikirin bê nexwar. Tu vexwarin çi? Xuşka min navê te bi xêr. Cemile Halîl. Çawan e Remezano ev pîroz bî tu? Ya we jî sağ olasın. Xwedê ji we razî be. Çawan derbas bû Remezan gundê we? Baş e, zaf xweş e. Xwedê ji we razî be sağ olasın. Xweş çi te erê? Belê belê tişt xweş e. Îş tune, çilê tune. Em gundê ne xweş e. Tu rizqê xweş çêke bo fitarê? Belê belê em çêdikin. Çi çêdike? Piştrik heye, keledûş heye, özellikle Wanê keledûşa me meşhur e. Ondan sonra pilav, her tişt heye işte. Îme her tiştê gundi dane yanê em gelê tişta nakirin. Mesela gûzê me, fasulye, her tiştê me guda. Mesela ve domatesê me em konseve digirin her tiştekî me malê dane. Her tiştekî me em payîzê tira kin bi heta biharê yanê eqrebê diçe yanê. Mesela niha wê derê hûn çi dikin? Em silkon hon ekmîş kin payîzê teslimê şeker fabrîqê kin. Gundê ya bereket e erê? Zehf em bereket li ziyaretê me zehf e. Ya li Sultan Hacı Zübeyt ev. Tu gund hîn gî li hoj bereket wê zehf tune milkê me zehf e. Jiyana xwe razî ne? Belê zehf e. Tu gund hingî gund me zengîn nihe. Çi şol dikin gundê ya mesela? Her tiştekî jî. Zeviyê de her şey daxil heye, sirk heye, lûbî heye, qortûl hene. Gundê we xizîne ye? Her tiştek e. Mam navê te bixêr. Navê min İshaq e. Mam İshaq çawan e baş e? Xwedê kêmasî wan neke. Elhamdulillah. Canê we dostan sax be. Nexweş ne inşallah. Elhamdulillah baş e. Xwedê kêmasî neke inşallah. Ömür çend e te ser spî kiri, por spî Ömür kiri? bî şêst a be. Çima her zû poro te spî bûye? Ê wela em çêçîlêxê dikin îşê me giran e. Kurd jî tu zanî bi te sinirlî ne. Esabî ne erê. Ey Xwedê esabî ne wî awayî de zû spî dibe. Tamarê me jî zû spî dibe ji xwe. Tamarê vî gundê zû spî dibe. Em hemû jî eqrebayê hev in gund. Yabancî kes tune. Belê Remezan bo te çawan derbas bû? Xwedê Remezan heft rojan min girt. Piştî heft rojan ez nexweş ketim. Min qirîz kir. Qelbe de. Qelbe de min qirîz kir. Ez niha rojî dixwem. Îro de nikarim bigirim heke Xwedê hez ke em hane sexave dûz bî welleh em ê rojî xwe bigirin em ê kivara dû jî bidin. Mam gundê gundê min barek e minasibe. O bê gundê me ez kîdem berî gundê misilmanan e. Wextê Êrmeniyan de jî ev gund misilman bûye misilman tê de hebîne. Ev zatê wanê ke bêjne Sultan Hacî Dibeyt. Zatekî zehf zêde değerlî qîmetlî ye. Me diye dîn hane sax bîne. Me diye ker hane guh bîne. Me diye me zehf serê wî dîne. Wextekî Dizî mizî tu kes nikare berî ve vî gundî de bike. Me malê xwe dezgahê xwe hemam te wine derve se malê xwe. Hacî Sultan Hacî Zubeyt. Hacî Sultan Hacî Zubeyt. Xwedê ya vî. Tu kesê berî de qasê me seh kirî me dîtî. Nekariye xirabiyê diziyê vî gundê de bike. Belê gel temaşanan ku em biçine ser qebrê Sultan Hecî Zibeyt. Mirovek wekû bêjin mimbarek, mirovek dîndar, alimek mezin. Sultan Habîbê zaf mirovekî yanî. Mile zaf tê te ziyaret. Ya hesabê ne anha çar rojê dî paş tu cihe nabînî wextê gul çêdibin. Gulana jê lê ne. Ew lê ne belê. Ew zaf spahîne bica zer hene sor hene tiştekî antîka bêhnekî sa xweş durust çêtê. Yani cihekî müşerref e saya Xwedê ya wî do em jî huzûra me li ha zaf spahî. Mamoste em tirsandin. Em neyên gundiya de destê xwe dene tiştekî. Xwedê hin destê xwe dene tiştekî jî hin nikarin ben. Gelî temaşana heke rojekî rêkoa key te gundê zêve zêvê yanî çi zererê nedene gundê zewiyê wan tiştê wan gundey mimbarek e wellahî. Gundekî mimbarek e hema hin bîne kî jî çi ji we re lazim bi tê dene we yanî. Kêfa xwe ve tê dene we diha helal dibi diha xweş dibi. Yanî gundekî mişeref e gundekî speh ye. Başe Xweda selametiya te bidet. Remezana te ji mimbarek bît. Ya we jî Xwedê ji we razî bî înşallah. Dayê Salihan bi hîn bû me dewam bikin. Gundî wiha hemû gawan hayîkariyayê ku dike. Zamanekê tabî zehftir bî, niha genelde her kesek îşê xwe bi xwe dike, îşê mala xwe. Ema îhtîyac çê bide, bêj me cînerê xwe ew sibe îşê me heye wire were me ew tê te were me ew ew bêj me ez jî tişme were. Ca tabî zeman xweş bîye wekî zemanekê zor nîne te niha direktör hene îmkan çek diha çêtir bîne. Çiqas sikek gundiya derkeyt poyzê? Xwedê ez tam nikarim tiştekî bêjim te. Mesela ez zevî min çandiye yek jî ewa derê Hanikê ye yaklaşık dibite sê dönüm sê pênc dönüm. Normalde sal sale degîş dibitin 200 ton, 220 ton veya 180 ton derdikev. Gund 50 mal e. Ez nizanim texmînê pê 2000 tonan zêdetir derdikeve. Belkî sal heye pê hindek salan zêdetir e jî 3000 ton, 2000 nîv degîş dibe, sal sal degîş dibe. Hûn difiroşine kî derê? Em dene fabrîqê. Peki zehmeta derkewt se? Çiftçîtiyê de ne ya en baş ez şexsê xwe düşünca xwe bêjim silkî ji min re ez ji gelê rê dî hemiyan sibehêtir e. Navê te çi ye? Navê min Senar. Senar? Belê. Ku te navê min kî peyda kir? Ê Xwedê abê ez nizam navê min Senar abê. Belê çand tu dibêjî eynî ji xeberê te ye. Peki Senar tu şibim zîrek an ne? Wala ez jî zîrek im Senar abê siqintî tune. Tu çi şûl dikê mesela? Xwedê abê em jî gundin e. Îşê me em heywanan xweyî dikin. Îşê gundê dikin mesela çape ye, parêz em danin, lûbyan danin, silkan danin, dexli dan çînin. Aha lûbiyê hêşîn em danin. Quru fasulya me meşhûr e. Yani îşê gundin e. Gela quru fasulye dixwin? Xwedê em zêde nexwin çimkî. Maşa hişk ha, maşa hişk quru fasulye tabii ketiye ser ezmanê me maşa. Fasulye spî. Belê. Peki cahilin her şol diken an ne? Xwe em dixebitin. Gela zêde telefonê em xebitin an şolê ye. Xwedê dema şûlê me hebe em şûlê dikin. Dema şûlê me tune be em telefonê danin. Tişta rastî xweş e. Peki sohbetan diken sohbetan. Ey wala em sohbetan dikin tişna terîhon arada bîr. Ramazan em hum mübarek em arada bîr tişna terîhon tişna sohbetan tişna diyanan. Êvarê em gehna hevalê xwe tişna sahay halı sahay maçan. Te fitrê xwe dayne? Na wala me nedane. Fitre çend e salakê? Xwe em jî nizanim. Fitre hewtê ye. Hewtê ye? Dê ku dê xwe dide me. Îsa xêrê bo wallah konê xwe dê gel min tune. Tê mamo fitrê xwe tê da bana me ew jî konê belkî te tesên da belkî. Tu nabî em jî da belkî xwe tune. Te yê da ba me yanî. Hay rastî min da. Ne wan no çiyona. Bo çi me naçî te? Ma em jî besman ma em jî insan nînin. Ma em jî mirov nînin. Belê wallah de me mirov. Belkî me çi ne belê fitre me çi te. Erê xwe di diçe. Ev jinka te bû te çi dipêj te? Nebê. Ê wala bo fitarê çi pêj? Bo fitarê. Wala hinde şevan savara, hinde şevan birince, hinde şevan gûşt e, hinde şevan gûşt e. Axirê wisa derbas bû. Goştê çi ye? Goştê mirîşk o. Yê fazla em nikarin buha. Rizqê berê xwarinê berê. Xwarinê berê xweştir bî. Çi hebû mesela? Ê berê gûşt hebî, paz hebî. Pazê me bi xwe hebî, qeyle hebî, hey xwedê ji te razî be. Her malê tenike qeliya ji xwe re digirt. Poyîzê dixwana vistanî. Hema mirov keyfxweş bî, huzûr hebî. Hey xwedê ji te razî be, hema huzûr hebî. Xwedê ew dî hemî te xwedê qedînî. Ha. Em bişine dinya dî jî inşallah te xwe te xwedê rehma xwe li me bike em ê memnûn bin. Mama ey wala edî em nêzîk mirinê bûne. Em nêzîkê mirinê bîne. Te tîne bîra xwe mirinê? Ha wala zaf tînim. Xwedê hez ke ji me cenetê jî. Peki ko bimze te çi kiye? Te çi kiye tê çi cenetê? Min bo Xwedê min nivêş duat kirine rojê xwe digirim û Xwedê ji te razî be ew. Te çi heqê cînan ser te çi ne? Na na heqê cînan ser min tune. Min dilê kesî jî gerê nehiştiye. Carna aciz bim belkî min dilê xelkê hişibe lê Xwedê gerê ne na ev zor û zon in. Min dilê xelkê neşkînandiye. Cîna te razî ne? Cîna min razî ne hey Xwedê ji te razî be. Roja tu bimire heke hatine ser mezarê te tê bijî Xweda jê razî bî însanay baş bû. Milet, cînar, wallah tê bêjin. He wala tu bêjin Xwedê jê razî be. Belkî Xwedê înşallah min jê razî be. Dema ew bêjin tê Xwedê jî înşallah min razî be. Ez ji me cennet. Yanî tu çi bêjî çi qeyê cînan çi kesê heqê ser min nema. He wala heqê cînan ser min nema nexêr. Ne Xwedê heqil af ser. Ne bîra xwe tu bo çi kesê qerda nîne. Ne. Ne wallah ez qerda nînim. Ne Xwedê. Ew ê nexweşiya min nebêjne lawikê me. Ew ê nexweşiya min. Nebêjne yara min bila ev nezanin wê êşa canê min wê êşa canê min.